Bi firçeya xwe dixwaze bîrweriyên Çiyayê Kurmênc nîşan bide. Şêwekar Aslan Mamo bi tabloyên xwe diçe xwezaya Efrînê ya ku berî derbiderbûnê geş bû lê niha dagir kiriye û darên wê tên hilkirin. Lûma qêrîna rehên wan derengên Memûde deng vedide. Ew tabloyên xwe di Sempozyoma Rojava ya Hunera Şêwekarî de li bajarê Kobanê xêz dike. Di workshopa sempozyomê de ku her du salan carekê pêk tê û îsal gera wê ya çarê ye, 20 şêwekar ji herêmên Bakur û Rojhilata Sûriyê di bin dirûşmeya Bi hev re em ê bikin ku huner buhara dilan be beşdar dibin. Desteya Çandê ya Rêveberiya Xweser ew li gor hin pîvanên hunerî destnîşan kirine. Armanca min yekem jî ku em îhtîmamê bidin şêwekara, asta şêwekarî em bilind bikin Bakur Rojhilatê Sûrî. Ji xwe di riya tablê wan hat xuyakirin em giyan çi astê. Ji ber êşa gelê Bakur Rojhilatê Sûrî çi kêf bi çi êş bi di riya van tablowan hat xuyakirin. Sempozyoma Rojava ji bo şêwekarên beşdar bûye derfet ku hunera xwe pêşkêş bikin. Her wiha werin cem hev û ezmûn û serpêhatiyên xwe jî bi hev re parve bikin. Ku em hevdu hevalê hev ew şêwekarên din em hevdu bibînin meselen ticarê bi xwe bi hev re meselen tebadil bikin yanî bi hev re biaxivin ser tabloya ser ev jî seqafetek e yanî. Ev seqafete jî girêdayê tev yanî ev xibretê meselen em bêjin ev karê ku meselen ev vaqas sal me çêkirî em di vê sempozyumê de em vê tiştê em derdixînin meydanê. Şêwekar di workshopa sempozyomê ya şeş rojan de tabloyên xwe xêz dikin. Piştre ew derbasî pêşengeha ku li bajarê Qamişlo tê lidarxistin dibin. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Kobanê.